Hêzên pişikdar di vê planê de vî şêwê li xarê ne, beşê polîsên bajarî, beşê polîsên zêrevanî, beşê polîsên nehêlana gunehbariya, beşê polîsên parastina çalakiyên medenî, beşê polîsên girtîxanê û rewanekirinê, beşê polîsên hewarhatinê, her wisa hemî beşên polîsa li qeza û nahiyên ser parêzgeha Duhokê ve. Vî şêwê li xarê dê polîs hêne belavekirin. Beşê polîsên bajêrî dê efser û polîs nobedar hebin li hemî bingehên polîsa da ku eger welatiyekî arîşek hebîtin anku skalayek hebîtin bi zîtirîn dem biçît û tomar biketin. Her wisa li beşê polîsên zêrevaniyê cêgîrkirina polîsan li hemî dam û dezgehên mîrî da ku aramiya wan cihan yê parastî bîtin. Her wisa beşê polîsên nehêlana gunehbariya efser û polîsên nobedar dê li hemî Nivîsîngehên nehêlana gunehbariya hebin û her wisa polîsên taybet dê hebin li nav taxa de bi cilûbergên sivîl dê gerên da ku her rîdanek an ku kesekê tawankar hebîtin bi zîtirîn dem dest ser bikin û îcraatên yasayî digel bihêne kirin. Beşê polîsên parastina çalakiyên medenî dê çend hêzekên taybet hebin da ku her demekê rîdanek an ku arîşek ji nişkekê ve rûy bidetin bi zîtirîn dem polîsên wa li cihê rîdanê amade bin û ew ê rîdanê kontrol bikin. Her wisa beşê polîsên hewaratinê dê polîsên wa di belavekirî bin ser zêdetir ji 25 xalan di nava Bajêrê Duhokê de û her wisa li hemî qeza û nahiyên ser ve efser û polîsên nobedar dê hebin li polîsên hewaratinê.